Tune bû. Kuçikê saya devê deriyê bavê me we bû. Got hebû zilamekî gola me bûk ke xwe weynin pîreka min îxtiyar e belkî em ev jinik li me binêre. Got wele rabû got geriya got çû got perê bajarekî perê gundekî got nerdwa pîreka jî we tê got xwam got ha got bi Xwedê pêxember e keçikek ji me re lazim e û pîreka min îxtiyar e li erdê ye me ji bo ne Xwedê hema keçikeke li vî gundî tune em ji xwe re bixwazin hema bibire kurkê me Wala ne mezin e jî hema biçûk e ji ber qetê. Gola rabû got hema va keça min. Gola keçika xwe xwestê got axir got tu çi ji me dixwaze? Got hema malê dinyayê tu çi bixwaze em ê bidine te. Gola malê dinyayê xwest axir got qelenê xwe xwest got berê qelen xelkê dixwest. Got qelenê xwe xwest got çûn got wa jinik ke li erdê ya. Wa jinik e ne li erdê ye got çima te jin aniye birayê min? Ê gola zarokê min tune. Got ku rikî şat jî wa li erdê ya û ew gola rabû serê te gola serê şeveqê qediya got bavê kurik got tê got zane got ha gola herme te mê vî kurikî bin bavê jî got got jinka xwe kevin got jinka kevin jî got hera hema kurik bavê jî û were got jinka nû jî got herme got ena got ha got çima em ê kurikê xwe bavê jên. Ê gola ne kurkê min e jî kurkê hewiyê ya û zilamê min çûya jin ez anîme ser vî kurkî bi xwedê nikarim kurik xwedî kim. Kurik xwedî ka xwedî ka û tu xwedî neka em ê kurik biavêjin. Gola rabû serê te got zilamê xwe got zana got ha got ez te navêm ez hewiyê jî navêm got ez ê vî kurkî xwedî kim ber xêra min jê were. Gola rabû kurik anîn got xwedî kirin got kurik bi can bê xwedê got xwedê lê hate rehmê got kurik bû xortekî 14 salî. Got bû xortekî 14 salî gola min dî wê jinikê gotê got zane got gola me ez ê xwake xwehê min hene ez ê xwake xwe ji te re bînim û belkî hema xwedê bedena me şîn bike. Bayê zarok ne ji bavê te in û lo anî çê nabin û belkî xwedê bedena me şîn bike. Got temam. Gola xwayê anîn got ji wî kurkê re anîn got xwedê heft kur ser hev dane wî kurkê. Got wî nê seqet. Got danî got çûn ba malê got mala got zana got ha got ev pîreka te te aniye rûyê wê ê xêrê ye te çûye dergûşa xwe te gotiye zê bavêjim xwedê zarok nedane te. Tu bêbext î xwedê zarok nedane te. Vayê xwe xweş vî kurkê nexweş re anî û ev kurkê nexweş rehet bû û vayê xwedê heft kurk dane te deriyê te heft cara vekirî maye. Serê we ji min re sax çîroka min xilas.